Silav, rojbaş hevanno îro dixwazim çend nûçiyan ji we re pêşkêş bikim. Her wiha cihê bidim şîroveya Erdogan Altan, rojnamegerekî me ji Ajansa Mezopotamya. Ew jî heme bi min re hemfikir e. Tiştê ku em vê derê bi rojan e dibêjin, amadekariyên dewleta Tirkiye yên ji bo şerê li hember Rojavayê Kurdistanê, her wiha sorkirina êl û eşîrên Ereban li hember rêveberiya Xweser, hevkariya zexm ya bi Heteşê re, hemî wextê mirov dide berhev dewleta Tirkiye niha amadekariya bingehekî pir ciddî dike ji bo ku li hember Rojavayê Kurdistanê şer bide destpêkirin. Ew jî yan weke aliyekî şer yan jî weke hêzên mudaxele bi awayekî were Rojavayê Kurdistanê dagir bike. Ev amadekariyên dewleta Tirkiye ne. Di haziriyê xwe de, di armancê xwe de çi qas bi ser dikeve ew meseleyekê din e. Ew em nîqaş nakin. Ew dî bila bimîne ser sporên şer. Ême em tenê dizanin em tiştekî dizanin ku dewleta Tirkiye niha amadekariyekî ciddî dike. Hevan em hema Bedran Çiya Kurd jî doh ez rastê vîdeoyekî wî hatim ew jî eyn tiştî dibêje. Hem behsa Heteşê dike hem amadekariyên dewleta Tirkiye. Yani her tiştî bi dewleta Tirkiye vegirê dide. Ez jî wisa me. Li Sûriyê aniha çi bilive eleqa wî bi dewleta Tirkiye heye. Li Helebê li taxa Eşrefiyê ya Kurdan dengê teqînan hate bihîstin li gorî agahiyên destpêkê teqîn vê sibê saet derdora heştan beraya bombeyekê pêk hatiye. Çavkaniyekî ji wê taxê ragihandiye ku teqîn li nizîkê nexweşxaneya Osmaniye li taxa Eşrefiyê pêk hatiye heta niha kiryar nediyar e em zanin kiryar kî ye. Wê çavkanî her wiha got ku hêzên asayişî li Eşrefiyê li Şêx Mexsûd her du taxên Kurdan niha di rewşa amedahiyê de ne, amedekariyê de ne. Divê were gotin ku Şêx Mexsûd Eşrefiyê du taxên Kurdan yên li Helebê di van demên de wî de dibin dorpêçê de ne. Di vê rewşê de bi qasî 35 nuqteyên cuda çeper hatine kolan. Hûn bêjin xendeq, dûwar, erd dikolên tiştan tê de bicîh dikin yani çeperên ji bo şer e. Rêya çûyîn û hatina her du taxan hatiye birîn, ambargo tê danîn û ji Rojavayê Kurdistanê rêya ku ji Rojava ji tebqa Reqayê tê Helebê ew rê hatiye birîn, avaya me ji we re behs kiribû. Ez nekevim dubarê. Mesele bi vî şeklî ye. Li gorî agahiyên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê piştî ku komên çekdar yên hêzên hikûmeta veguhêz bi topan bi dronan taxên şeniyên herêmê ê Dêrhefrê bê serûber topbaran kirin. Di nava welatiyan de tirsekî çêbû niha li eniyên şer yên herêma Dêrhefrê a kantona Tebqê vê serê sibê aramiyekê xuya dike dengê teqînan nayê. Duh bi şev hin vîdeo hatin parvekirin tê de şer mîna ku pir gur bibe tê nîşandan lê çavkaniya wî nediyar e ez nîşan nadim. Heta ku ji Qesedê agahiyekê berbiçav vekirî nê em baweriya xwe bi nûçeyên din ên li ser mêrdî civakî nayînin. Dibe ku dîmenên şerê berê nîşan bidin, dibe ku trol bin. Ji ber vê em divê baldar bin. Qesedê diyar kir ku ev êriş berdewama fikra wan çekdaran e ku beriya çend rojan li gundê Umtîna ê Dêrhefrê komkujiyekê pêkanî bûn di encamê de heş welatî hatibûn qetil kirin. Bi vê yekê hewl didin tevlîheviyekê li herêmê derbixin, ji doh serê sibê ve hêzên hikûmeta veguhêz bi dronan, bi topavêjan herêma Dêrhefrê didin ber bombeyan di encamê de sivîlekî û her wiha heft şervanên Qesedê birîndar bûn. Tirkiye dûrî çareseriya demokratîk disekine. Hewl dide li Sûriyê bi destê Heteşê û eşîran li dijî Kurdan şer derxîne. Tirkiye dêre zorê Reqayê Tebqayê Kobanî xistî hedefa xwe xebatên xwe yên îstixbaratî yên Sîxuriyê Kûr dike. Tevî gavên aliyê Kurdan di çarçoveya pêvajoyê aştî û civaka demokratîk de jî heta niha zemîneke siyasî û hiqûqî ji hêla dewleta Tirkiye û îqtidarê ve nehatiye avêtin. PKK di kongreya xwe ya danzdan de biryara fesehkirinê da û bi dawîkirina tekoşîna çekdarî da lêbelê ji bo bicîhanîna biryarên kongrê heta niha tu şert nehatine avakirin. Tirkiye gavên şember berbiçav navêje. Di ser de jî statûya Kurdan ya la Rojavayê Kurdistanê hedef digire. Di serî de Serokkomar Tayyip Erdogan, AKP gefên xwe yên li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê didomînin. Tirkiye tevahiya xebatên xwe yên dîplomatîk û îstixbaratî ji bo astengkirina statûya Kurdan xerç dike.
bi destê rêveberiya Şamê ya dibin kontrola xwe de hewl dide hebûna xwe ya li qadê bidomîne. Bi hevdîtinên yekser yan jî ne yekser êm bi Amerîkayê re, İngîltere re, Erebistana Siûdî re hewl dide pêşiya rêveberiya xwe ser bigire. Qet nebe dêre zorê Iraqayê, Tebqayê ku ji hêla petrol, gaz, avê ve cihên dewlemendin ji bin kontrola Kurdan derbixin. İstihbarata Tirk, MİT jî li herêmên nêzî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê noxteyên çavderiyê, noxteyên êrişan, noxteyên mühîmatê çêdike. Di derheqê Kobanî, Eyn Îsa, Dêrhefir hesekê de agahiyan kom dike. Di heman demê de li Dêrê Zorê hesekê sîxuran bi cihê dike. Bi destê hûjreyên Daişê yê li van hereman li dijî kesayetiyên nêzî rêveberiya xwe ser êrişên xwe didomîne. Faaliyetan plan dike. Niha di vê pêvajoyê de li seranserî herêma rêveberiya xwe ser liv û tevgereke zêde ya keşfa leşkerî heye. Ber bi Heleb, Dêrê Zor, Tişrîn, Girê Spî ve Sewqiyat têne kirin. Endamên eşîrên li herêma Dêrê Zorê yên li dijî rêveberiya xwe ser têne sorkirin. Çek li wan têne belav kirin. Ev hemî amedekariya şerin. Li aliyê din, li Efrînê ku ji sala 2018 vir ve dibin dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de ye, 10 noxteyên leşkerî yên Tirk lê diman niha hatine valakirin. Sedem çi ye? Tê gotin çekên giran li aliyê din yê sînor ê Tirkiye hatine bicihêkirin. Her çend hatibe îddiakirin ku ev herem hatine valakirin jî wê radestî Şamê bêne kirin jî, armanc ji vê yekê ew e ku bajar bixin bin koordîneya xebatên mîtê. Lê bi ûnîformaya Heteşê. Lêbelê krîza li herêmên dibin kontrola Heteşê de her ku diçe kûrtir dibe. Bi taybetî jî li herêmên weke Minbiçê, derdora wê, bûyerên kuştinê pêk tên, bûyerên talankirin, koçberkirin û teqînan roj bi roj zêdetir dibin. Ev rewşî pevçûnên di navbera Heteşê û hinek eşîrên li herêmê de zêdetir dike, bi taybetî herêma Holê. Agahiyekî din jî ew e ku Heteşe ji bo li herêmên Serêkaniyê, Girê Spî yên dibin dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê amedekariyan dike. Ka em binirin ev çi? Ev jî tiştekê nû ye. Hevano tişta ku nû ez bînim bîra we, dewleta Tirkiye soz dabû hêzên navnetewî ku ji Efrînê derdikevene. Baş e. Çekên xwe yê giran çawa ku Rêzdar Erdogan dibêje, kişandiye aliyê din yê sînor, mîta xwe, îstixbarata xwe li wê derê bicih kiriye bi ûnîformayên Heteşê. Yani tiştekî neguheriye. Tenê kincê xwe guherandine. Efrîniyê ku li diçin wê derê dîsa wekê berê têne tehdît kirin, têne revandin. Ev li aliyekî niha tişta ku em nû hîm dibin jî herêmên Serêkaniyê, Girê Spî hûn zanin dûr e ji Şamê. Ew dikeve bakurê rêveberiya xwe ser. Yani Serêkanî hûn zanin ku derê ye. Ta ji Kobanî jî derbas bî diçî wê derê. Agahiyekî din jî ew e ku Heteşe yani rêveberiya Şamê ji bo li herêmên Serêkaniyê, Girê Spî yên dibin dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê amedekariyan dike. Bi vê mebestê jî navê hin saziyan hatine guhertin. Hinek navend hatine rakirin. Girêdayî hinek saziyan hatine kirin. Tê gotin nûnerekî Heteşê yê girêdayî Wezareta Karê Hundir jî hatiye bajêr ji komên girêdayî Heteşê xwestiye çi xwestiye tekiliyên xwe yên bi xelkê herêmê re baştir bike. Ferman da ku bikişînin nava refên Heteşê. Yani însanan gencan bikişîn nava refên Heteşê li Serêkaniyê. Ka em binêrin wekî din çi plan kirine? Liv û tevgera li bavê jî heye. Ew jî gelek balê dikişîne. Bav jî hûn zanin di navbera Minbiç Efrînê de ye. Tirkiye li ser deriyê Bab el Hevayê çek mühîmat veguhestine Himsê. Li û tevgera Heteşê li eniya Dêrê Zorê Reqa jî zêde bîye. Dixwazin bi destê eşîran zemîna pevçûnan amade bikin. Plan kirine ji herêma Dêrê Zorê, Dêrhefirê heta bendava Tişrînê êrişeke bejahî bidin dest pê kirin. Wisa tê texmîn kirin ku êrişên di van demên dawiyê de yên komên girêdayî hikûmeta navendî yên li dijî Tişrînê jî perçiyekê vê planê ye.
Niha amedekarî ê ku me behs kirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve ev in hevanna. Zemînekî niha tê amedekirin, em binêrin ber bi ku derê ve dişe. Tiştekî din heye ez bala we bikişînim serê, dewleta Tirkiye wisa rehet diçe bi cih dibe, İsraîl heye, êrişên İsraîlê hûn dibîsin dem bi dem ne? Heh. Kengê bixwaze li van hedefên îstixbarata Tirkiye dixe, navendên eskerî dixe, heta vê derê rast e. Piştî ku Erdogan ji Amerîkayê vegeriya, xeteriyekê heye hevanna. Gelo mümkün e ku Tirkiye bi İsraîlê re navbera xwe xweş bike, heta ji bo tunekirina Hamasê, ji bo valakirina Gazayê navbenkarî bike, soz dabe İsraîlê ku ew dibe alîkar ji bo valakirina Gazayê. û di berdêla wê de jî divê tu Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji min re bihêle ku ez têra xwe lê bidim. Ku tu ji min re bihêle ku ez daxilê nava Sûriyê bibim. Tiştekî wisa mümkün e, ne mümkün e em nizanin ama İsraîla ku em nas dikin, ji xwe Gaza xistiye bin kontrola xwe, ji xwe Hamas xistiye bin kontrola xwe, îmkana ku Sûriye teslîmê Tirkiye bike tune ye. Ez di vê qenaetê de me. Êdî nizanim hûn çi difikirin. Rojava Karwan mala te ava her hevî, gelek spas dikim. Hevan no endametiya xwe jî bi vê wesîlê ji kerema xwe re ê îmkanê wan heye tabî, ne herkes. Pêş bixin û abonetî jî pêş bixin. Çend nûçeyên dijî em hema pêşkeş bikin zû bi zû hevan me. Yani ez bawer nakim İsraîl biborin, ez bawer nakim ku İsraîl tavîzan bide dewleta Tirkiye, Sûriye ji dewleta Tirkiye re bihêle û bixwe jî ji Tirkiye bixwaze ku di mesela Gazayê de Hamasê de alîkarî bide. Pêdiviya İsraîlê bi alîkariyê tune ye. İsraîl bixwaze ji xwe serûbin kir yani tiştekî nehêşt. Yani milletê Gazayê jî perîşan bûne. Tabii em fehm dikin vê derê nûçeyek heye em niha pêşkeş bikin ji we re hevanna. Hikûmeta li Gazayê aniha ragihand ku artêşa İsraîlê guh nade banga agiribestê ya ku Serokê Amerîkayê Donald Trump eşkere kiribû û bersiva erênî ya Hamasê û êrişên xwe didomîne. Di daxuyaniya nivîskî ya Ofîsa Çapemeniyê ya hikûmetê de hate diyarkirin, artêşa İsraîlê bi dijwarî êriş dike ser Filîstîniyan. Guh nade banga agiribestê. Berteka erênî ya Hamasê û êrişên xwe yani berteka erênî ya Hamasê nabîne. Niha ultîmatûma Donald Trump hebû. Heta roja heta du hêvarê wexta bû Hamasê. Qasî ku ez zanim Hamasê bersivekî erênî da rast e gu ez tînim cih ama hin dengên di nava Hamasê de derketin li dij derketin. Ama di vê rewşê de Donald Trump dîsa bihêrse dibêje hûn gotina me we anî cî we nanî cî Gaza we bi erdê re bibe yek. Di daxuyanî de hate diyarkirin ku artêşa İsraîlê ji sibêha şemiyê heta êvara yekşemiyê li herêmên cudayên Gazayê sed û sî û yek êrişên esmanî pêkanîne. Êrişên cihê sîvîlan kiriye. Di êrişan de nod û çar sîvîlan jiyana xwe ji dest daye. Jin zarok jî di nava wan de ne. Dibêje êriş perçeyekê ji komkujiya berdewam ya li dijî gelê Filîstînê ye. İsraîlê banga agirbestê a civaka navnetewî paşgoh kiriye. Hewlên xwe yên ji bo kuştina sîstematîk ya sîvîlan didomîne. Ev daxuyaniya hikûmeta wê derê ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî ji bo ku Hamas pêşniyaza agirbest û bi hev guhertina dîlan qebûl bike heta êvara yekşemiyê dem da bo Hamasê. Hamasê ragihand ku di çarçoveya plana agirbestê ya Trump ya ji bo Gazayê de ew razî ne hemû dîlên İsraîlê serbest berde. Niha meselekî heye di derbarê Bakurê Kurdistanê de hevanno. Hûn zanin yek ji rojeva esasî ew e ka komîsyon ew ê biçe serdana Rêzdar Öcalan ya neçe. Numan Kurtulmuş weke serokê komîsyonê, serokê meclîsê gotibû niha di rojeva me de tune ye. Heta niha MHP helbestek erênî nîşan dide. Hem di derheqê serbestiya Selhedîn Demirtaş de hem jî ji bo çûyîna İmraliyê. Îja em binêrin ka AKP çi difikire? Şêwirmendê AKP, şêwirmendê Erdogan Mehmet Uçum heye. Yani însanekî süper beredayî ye. Yani normal gotinê wî meriv danayîne ser werîs. Ama deka ji bo meriv helwesta AKP hîn bibe,
em mecburin bixwînin lê godar bikin. Yani ji ber ku bi xwe bi daxuyaniyên xwe yên berdayê ê li hember milletê Kurd, rûmeta milletê Kurd bi xwe zirnik qîmeta wî tune ye. Baş e, ama ji bo em helwesta wî hîn bibin, em mecburin lê binêrin. Ev jî em vê qehrê dikişînin, vaya ji bo me îşkence ye. Heqeten yani. Ya vana çi insanın, vana kînin bu ara muhatap dibin ya. Ya em milletekî asilzade, em rabûne bi van însanan re muhatap dibin ya. Heqeten ya. Milletekî qedîm ê rojhilata navîn hatine bi van berdoşan re em rûbirû bûne û ser de jî me ev berdoş kirine dagirkerên xwe ya. Em ketine bin emrê wan. Ew me bi rêva dibin. Ew me ehmeq dibînin. Ew dibêjin ev însanên kêrhatî ninin, zimanê wan bêkêr e û bi xwe însanên bêkêr in. Yani ecayîb tişt e ya. Ya binêrin em ketine çi halê. Destê me de ye ya. Destê me de ye. Merov ji xwe re çi dayine xelk wê muamelê li mirovan dike. Tu ewsa ye. Muameleyekî xweş yani ji xwe re tiştekî giranbiha dayînin ku xelk muameleyekî giranbiha nîşanê we bide. Ka binêrin em Mehmet Ûçim çi dibêje hevan no? Mehmet Ûçum, şêwirmendê Tayyip Erdogan dibêje divê rêlber neyê girtin ku komîsyon guh bide Öcalan. Divê biçin hevdîtina xwe çê bikin. Ev nûçeyek balkêş e ji bo min. Ez hema nûçeyê bixwînim. Şêwirmendê Tayyip Erdogan, Mehmet Ûçum dibêje nêrîna ku şandeyekî û nûnertiya parlamentoyê dike nikare Öcalan ziyaret bike dibe ev nêrîn şaş e. Mehmet Ûçum li ser hesabê xwe X'ê di derbarê xebatên Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasî de nivîsekî belav kir. Da zanîn xebatên komîsyonê wê di demekê nêz de bi dawî bibin, divê argümanên xelet rêlber guhdarîkirina Öcalan negirin. Argümanên xelet çi ye hevanno? Yani ji ber vê sebebê sebep yani vê sebebê hince bahane em neçin cem Öcalan dibe ev hemî xebatên komîsyonê asteng dike. Argümanên xelet in. Rastiyekê bingehîn paşguh dikin dibêje Ûçum. Di derbarê guhdarîkirina Öcalan de du argüman û îdayên ku di rojevê de ne wiha anî ziman ya yekem ew e nayê qebûlkirin ku şandeyek ku bi rêya komîsyonê nûnertiya parlamentoyê dike li ser navê parlamentoyê li gel Abdullah Öcalan danûstandanê bike. Yani meşruiyetê bide Öcalan. Li ser navê parlamentoyê em biçin ber lingê Öcalan. Dibe ava yek ya yekem ew e sebebê ku naçin. Yên vê nêrînê diparêzin rastiyeke bingehîn paşguh dikin. Komîsyonê di dema guhdarîkirinê de bi tu kesî re danûstandin ramanê nekir. Tenê mafê axaftinê da guhdarî kir. Bi gotinekê din bi rastî jî tenê tên guhdarîkirin. Yani Ûçum vê derê dixwaze bêje müzakere tune, danûstandin tune ye. Tu tenê diçî godar dikî not dikirî ew qas. Ji ber vê yekê dibê mümkün e mirov Öcalan jî godar bike. Te her kesî godar kiriye. Ji ber vê yekê eger biryarekî were dayîn ku Öcalan li İmraliyê bê guhdarîkirin, ev ê kiryareke guhdarîkirinê be. Ji şîwazê karê komîsyonê diyar e danûstandin çê nabin. Ne müzakere ye, ne danûstandin e. Tenê guhdarîkirin e. Ya duyem, ev argümana yekem bû, ya duyem jî hevanno, çi ye? Şandeyek ku nûnertiya parlamentoyê dike nikare Öcalan ziyaret bike. Dîsa aynı argüman te. Ev nêzîkatiyekê pir xelet e. Öcalan di girtîgehê dewletê de ye. Serdanên nûnerên parlamentoyê yên girtîgehên dewletê wekî çûna ber lingê kesekî nayê qebûlkirin. Komîsyonên parlamentoyê yên asayî gelek cara çûne girtîgehan. Kesekî ev serdan wekî çûna ber lingên girtiyan qebûl nekiriye wisa nedîtiye. Ay duyem jî aynı ye. Yani dibe endamên parlamentoyê bila neçin İmraliyê ber lingên Öcalan. Tamam dişibe argümanta yekem ew jî dibêje ne wisa ye. Yani pir caran ji meclîsê komîsyon tên avakirin em diçin
yek bir yek zindana ziyaret dikin, girtiyan ziyaret dikin. Ev kesekî di zindanê dewleta Tirkiyeyê de ye, ne derve. Yani endamê parlamentoyê nikarin biçin ziyaret serdana zindanê xwe. Elbet mümkün e. Tiştekî eybê etbê tê tune. Navê derê de her du argüman jî şaş in, û jî şaş e, mantıqa dewleta Tirkiye jî şaş e, mantıqa hin hevalê me ku xwe dixin asteyekê nizmtir ya wan jî şaş e. Ez li gel wê yekê me ku em îsrar bikin di vê pêvajoyê de em aliyekî şerin, dewleta Tirkiye aliyekî din ê şere. Asteya me wek heve, di pêvajoyê de em mecbûr in li hev bikin heqê netewî ê Tirka û ê Kurda jî wek heve. Vaya mecbûr ye, vaya nebe nabe. Eger wisa nebe, mêrik radibe muameleya girtiyekî bide dike, te wekî aliyê şer nabîne, mêrik radibe muameleya çend terorîstên îsyankar li te dike, falan kesê heso sîleh bikar aniye, heso sîleh bikar neaniye, tevlê rêxistinê biye ama sîleh bikar neaniye, ez ceza wî nedimê, ê sîleh bikar aniye ez 5 sala nizam çi ceza bidimê? Vaya jorva li milletê me dinêre, em vê muameleyê qebûl nakin. Tekuşînekî 5 salan ya bi rûmet hatiye dayîn, em aliyekî şer in, vaya ez nabêjim, hukûqa şer heye. Tiştek ku dixwazim bibêjim, em xwe çawa dibînin millet wisa muamele dike. Hevan ji kerema xwe re ez di vê fikra xwe de îsrar dikim, em xwe aliyê şer bibînin, li gorî hukûqa şer em wê muamelê bixwazin, em jî wisa te bigerin. Nûçeyekê dawî heye ez hema ji we re pêşkêş bikim, ev jî nûçeyekê tu eleqayî bi siyasetê tune ye. Hema wisa hat ber destê min mixwaste ji we re bêjim. Ew jî çi ye hevana? Tiştekî pir basît e. Niha min bêje çi eleqayî bi siyasetê ye, ama dîsa tişna be. Niha ev erebeyên mecbûrî lastikan dixin ew ê ya, niha sezona zivistanê hatiye, qeza bela pir zêde ne li serê rêya, mademkî we çûye ji xwe re wesayît girtiye, erebe girtiye, qet nebe li gorî pîvanên trafîkê tê bigerin. Yani lastikên zivistanê, ew jî dibêje biryarekê nû hatiye dayîn, heta niha ji yekê berfanbarê heta yekê avrîlê mecbûrî bû, yani 4 mehan, niha ev biryar derxistina 5 mehan. Li gorî biryara hikûmetê ku di rojnameya fermî de hatiye belavkirin, erebeyên rêwiyan, kamyonet her wekî din roja 15 mijdarê şûn ve, yani meha pêşiya me şûn ve, mecbûr in lastikên berfê bixin tekerê xwe, heta 15 avrîlê ew wisa mecbûr berdewam bike. Ev dike 5 meh. Ê ku li gorî vê tevnegerin wê çawa be, qasî 6000 lîre ew ê ceza li wan were birê. Ev jî bi vî şeklê. Ya min ji we re gotibû eleqeyî pê tune, hevan na. Ka kî ji me re çi nivîsiye? Rojava karvan mala te ava me ji te re spas kiribûne. Carekî din spas bikim. Wekî din Safiye Bomî li vê derê ye, Bamîne. Hûn her hebin. Çiya heye, Malî Agîpter heye, hûn her hebin. Behram Firfêlî. Aha! Mamoste, tu bi xêr hatî, tu çawanî? Tu mêvanê min bûyî. Pir kêfxweş bûm bi hebûna te. Min nizanibû, temamê pir şav bûm. Mamoste Behram mêvanê min bûyî rojê. Me bernameyekî pir xweş çêkir. Di vê kanalê de jî mamoste carekî em bi hev re bikevin têkiliyê, li ser X'ê em bi hev re bikevin têkiliyê, em bernameyekî li vê derê jî çê bikin, mala te ava. Ya ev jî navekî pir xweş e. Bi vê wesileyê em arîn lehenga Kurd em bi bîr bînin, ya ku li Kobanê heqeten lehengî kir. Yek ji gavên bû sebebê azadiya Kobanê, ew çalakiya wî ya muhteşem bû. Tabî em nikarin bibêjin muhteşem jî ji ber ku di dawiyê de jiyana xwe ji dest da. Yani xwezî hemî çalakiyên şervanên Kurdan di dawiyê de mirin tune biya. Xatir ji we bixwazim hevan min. Dem baş, silav reis.